Em eweliga destpêka wan kêfxweşiya we dibin û qenata Star û em îro ser vê wed'ê Kurda diştenê ser wed'ê ku Erdogan halo li Kurda dike yanî çi sebebê wê nakiye ma Kurda çi kiriye îro yanî va zarokê ku têne kuştin va diyê ku dişeridin va demê ku heme va xortê ku heme hatine kuştin wed'ek yanî me'sawî ye bi rastî. Amerîka hat li vê dê me pişta xwe bi Amerîka qewîn kir me got Amerîka musaedekê û alîkarîkê merkê gavayî vala bû. Amerîka hatiye ji bo nefta xwe mesalihê xwe. Rûs îro hatiye ew jî hatiye ji bo mesleheta xwe û li vê daha nîzam ew jî mesleha xwe dixwazê û em wed'ekî wed'ekî me'sawî ye îro. Îro Erdogan ev karê halo Kurda kirî, ev zarokê ku serê kehiniyê heme hatine şewitandin, ma çi zembê wa bû? Çi zembê ve diyê ku halo hatine ixtiyalkirin? Çi zembê ve xortê me yî nistêdî ku heme hatine kuştin? Heme Erdogan qurbana heme Kurda bibî. Û em îro Kurd in û ser karê xwe ne û ser çikê xwe ne û Kurd ti cîra ji dev welatê xwe naqerin. Yanî me ti zem nekirê ez bêjim û ber îro ev dewlet heme his bikin. Go Kurd ya wa haya û lazim e qewmiyeta wa çêbî û lazim e şehbîtiya wa nekê çêbî û em ser mebadiê xwe na û em ser çima ev qa dewlet dewletê wa nake hene û îtîrafê bi wa dikin çima îtîrafê bi Kurda nakin. Bes em Kurd inşaallah bi izna Xwedê em ê ser mebdeê xwe mînin û her xortekî ji xortê me got diçe hêjaya welatekî û her keçikeke me got tê kuştin hêjaya welatekî. Îro her zarokek ku got tê kuştin wê mesîrê wan e Erdogan wê Kurdî hêlîn ku mesîrê wan e kê deynî û em gelekî kêfxweş in û serê me gelekî bilind e vî Kurdîtiya me. Saeta we xweş. Ah, ji girê pirê me. Û keça malem dixwazin em bi ser kevin kurmanc, em tev de bibine yek û heval jî xwîna xwe rijandina ew jî bi ser kevin û tirko ba em em ji tirko nerazî ne. Ew şehîdê me ne û ser sera û ser çava û em ji welatê xwe dernakevin û bi Xwedê heta em bimirin ê di welatê xwe de bin. Û em ê di mala xwe de bimirin çê bi şereftir ku em bihecirin. Ma me çi jê kiriye? Me kurmanca çi jê kiriye? Me hevala çi jê kiriye? Erê wela va xortê nestê li ma fîcara Qamişlo bê çi bi serê wa kirin. Ma ma va xortê nestê li va keçikê nestê li va zarokê şewtî birine Iraqê. Ma we çi heq li va feqîra heye? Ê vê cema em ê çi kin? Xwedê ji war nehêlî. Gelekî em serkevin kurmanc û heval û em bibine yek. Bera em tev de yek bin keçan. Ê saeta we xweş û em bi we re ne heta mirinê em bi we re ne xwîna me we tev de yek e û xwezî kurmanc se'ê yek bane law. Wî serê me bilind bê bi wan e. Wela heyf û xebînet va xortê nestêleh go ev tirko ev tirkoyê bênamûs go halo li alemê dikê û elhemdûlillah û Xwedê Teala hûn sax bin ji me re û Rebbî Xwedê dinyayê avakê ser serê me tev de law tiştê pîs û neqenc û şer û herba nebîne. Erê wela hûn sax keçam.